Li bajarê Qamişlo ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê vê gavê hejmareke mezin a welatiyan daketine kolanan, piştgiriya her du taxan dikin. Bi rengekî zindî diçin wê derê. Nûçegihana me Ciwana Cuma li gel me amade ye. Ciwana dema we xweş be vê gavê xelkên Qamişlo ji bo her du taxên Kurdan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê helwesteke bi çi rengî nîşan didin? Ji duh ve xelkê Qamişlo li ser piyan e û piştgirtiya xwe bi her du taxên Kurdan Eşrefiye û Şêx Meqsûd re nîşan didin ku rastî êrîşeke hovane ya çeteyên girêdayî hikûmeta Şamê û girêdayî dewleta Tirka dagirker de nîşan didin. Hem koçberên Efrînê niha lan hem de jî xelkên bajarê Qamişlo bi xwe ne jî niha ev e du roj in li ber çand û hunera Mihemed Şêxo xwepêşandanê li dar dixin. Hevakarê min Fewaz hinekî dîmen bide xuyanîkirin ku Atmosfera xelkên bajarê Qamişlo wiha ye ku her kes dibêje em tev Şêx Meqsûd in, heger ku were xwestin em ê tev berê xwe bidin Şêx Meqsûd û piştgirtiya Şêx Meqsûd bikin. Bi vî rengî xelkên bajarê Qamişlo piştgirtiya Şêx Meqsûdê dikin. Rastî jî di demekê de ku li gorî peymana yekê Nîsanê pêwîst bû ku pêk were lê belê diyar e ku ew peymana yekê Nîsanê têye binpêkirin ji aliyê Hikûmeta Şamê ve niha di van kêliyên kombejar jî dibin şer û pevçûn li wê derê dijwar e. Alan ez ê bi kurtasî peyamekê werbigirim. Peyamekê ciwanan ez ê werbigirim heger ku silav ji te re. Hûn dixwazin çi peyamê bidin weke ciwan? Wela ew ciwan niha derketin em soza vî çî didin wek soza ciwanê wir dan û soza hêzê gelê me wir dayî em jî niha li vir em derkevin çalakiyê xwe û meşê xwe heya dayî em bi wan re in heya talîmê bi wan re bin. Em dibêjin em pişa Şêx Meqsûd û Eşrefiyên heya talîm biwarin û çi pêwîst bibe em jî hazir in ji vir heya ji Qamişlo heya Şêx Eşrefiyê û Şêx Meqsûd em hazir in ji wir. Baş e zor spas. Belê Alan ev peyama him ciwanên Qamişlo him de jî xelkên Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî dixwazim bal bikişînim li ser wê yekê ku sibe demjimêr 11 li ber çarxereya Sonî ya bajarê Qamişlo meşeke girseyî li ser asta kantonê dê li bajarê Qamişlo were organîzekirin. Û werê lidarxistin ji bo piştgirtiya xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Nûçegihana me Ciwana Cuma gelekî spas te helwesta welatiyan li bajarê Qamişlo ji bo piştgiriya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji me re ragihand.